Heqê xwe heye. Ema Kurd bi dewlet be dîsa Kurd azad nabe. Bismillahirrahmanirrahim. Ev çi dibêje? Tişta ku min jê fêm kirî rêberê min got bila Kurd jî bi dewlet bin. Lê belê niha em ji vî heqî em vegeriyan. Heqê wa jî heye ku xwedî dewlet bin. Lê Kurd xwedî dewlet jî bê azad nabe. Ê naxwe Dawa we derdê we çi ye yanî? Yanî Kurd bi dewlet jî bê azad nebê ê naxwe ev şer û pevçûn ji bo çi ye? Bi milyona xortê Kurda miletê Kurd hate kuştin, agir kete kezeba dayika da, agir bi kezeba dayika bi dilê dayika ket, welat wêran bûn. Bi milyona koçber bûn, Kurdistan xir û xalî ma, virt û vala bû, tev dinyayê bi Ewropayê ketin. Tev di rûyê vê wan dewletê ku ev sedsal e ê Tirk û Ereba û Farisa ku layîq û demokrat in, komûnîst û sosyalîst in ji qanûna Îslamê derketîne û di rûyê herî dawî ku Kurda jî partî û rêxistinê wana jî xwe bi layîqliqê bi demokrasiyê girtin. Netîca wê ev e, ê wekî ku bi vê nakê jî çareserî nabe û va çareser nebû nexwe hê ji bo çi naxwe çima min aqilê xwe nadine serê xwe? Çima naxwe hûn navegerin? Ê de naxwe vegerin li Qurana pîroz êdî ev 40 sal e we bi vê rêbazê we çêkir çênebû ê ka êdî vegerine Qurana pîroz. Bila yek însanekî dî bila xwîna wî nirjê, bi îslamê edalet ancax çêbê.